Tem ser mijareke din temaşevanên hêja di van rojên gelekî hestiyar û hesas de divê Kurd çi bikin? Qedera Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê di van mehên bê de diyar dibe. Eger vê fersenda dîrokî bi kar neynin, mafê xwe nestînin, êdî ew ê heta heta poşman bibin bawer bikin. Divê Kurd bi nasnameya xwe ya Kurdî û Kurdistanî biçin Şamê û dest bi danûstandinan bikin. Êdî dev ji wan gotin û navên dûrî Kurdî û Kurdistanî jî berdin. Kurd in û Rojavayê Kurdistanê jî beşeke ji Kurdistana mezin. Erebên ku li Sûriyeyê ne yanî mecbûr bikin ku vê yekê qebûl bikin. Hem ene kesê ji wan re dibêjim hem jî ji Hesedê re vê yekê dibêjim divê çavên xwe baş vekin, guhên xwe baş vekin, hişyar bin. Çima vê yekê dibêjim? Ji ber ku edî nexşeyeke nû ji Sûriyê re tê dayîn. Yanî çarenivîsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê, qedera wan di vê nexşeya nû ya Sûriyê de diyar dibe. Berdewam dikim, çekdarên opozisyona Sûriyê piştî ku Minbic kontrol kirin gihîştine sînorê kantona Kobanê û dest bi toparana gundan dikin. Vê êvarê çekdaran gundên Zor Mixar, Munîr Ehmed şiyûxa jorîn ên li rojavayê bajarê Kobanê toparan kirin, nêzikî sînor in. Ev jî dîmenên wê toparanê ne. Ev jî Reqa ye, droneke çekdaran navenda bajarê Reqayê toparan kir, Murabba el Emnî jê re dibêjin. Ev jî dîmenên toparana Murabba el Emnî ne. Ku li nava bajarê Reqayê bû Miraba El Emnî ew jî hat tê toparan kirin dîvenê dîmenên wê toparanê ne. Hûn li pişt min grafîkekê dibînin. Çima me ev grafîk ji we re anî ser ekranê? Ji ber ku niha eniyeke nû hatiye avakirin bi navê Eniya Kurdistana Sûriye. Teze ava bûye. Ji ber çi ava bûye? Ji ber van pêşhateyên dawî yên ku li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê çêbûn hatiye avakirin. Bi taybetî piştî heştê vê mehê piştî ku rejîma Esed têk çû û Esed jî reviya Moskow. Programeke siyasî destûrek amade kiriye vê eniya nû. Program gelekî dirêj e lê gelekî girîng e jî hinek xalên wê me ji we re anîne ser ekranê hûn ê bibînin çi ne mesele. Ev eniya nû çi dixwaze? Kurdistana Sûriyê perçeyeke ji Kurdistana mezin e li gora destûr û programa vê eniyê. Herêma Kurdistana Sûriyê were avakirin. Sûriye welatekî federal e. Dîn û dewlet ji hev were cudakirin. Li Sûriyê hemû mafên gelê Kurd yên hebin ku li gora destûrê wê werin parastin. Herêma Kurdistana Sûriyê wê di nava sînorê Sûriyê de be. Kesayetiyeke Kurdî Sûrî ya serbixwe hebe û ji bo her projeyeke siyasî divê weke bingehekê were girtin. Ev enî her wiha dibêje, nasnameya çandî, dîrokî û civakî ya Kurdî li Sûriyê divê were parastin. Zimanê Kurdî li Sûriyê li kêleka zimanê Erebî jî zimanekî fermî.